Parçe 23. Pawlosê berê xwe da civatê û got, Gelî bira, ez bi Xwedê bi wijdaneka baş ta vê rojê dijiyam. Îna Henanyayê serokkahin ferman da ku ew kesên li nêzîk Pawlosê dirawestiyayê li devê wî biden. Îna Pawlosê gote wî, Xwedê dê li te det hey dîwarê spîkirî. Aya tu yê rîniştî da min li dîf destûrê dar bikey û tu berovajî destûrî fermana lê dana min didey? Ewên li nêzîk Pawlosî dirawestiyayê gotin, Erê, tu serok kahinê Xwedê bê rêz dikey? Pawlosê bersiv da, Gelî bira, min nezanî ev e serok kahin e, çunku ya hatiye nivîsîn, bi xirabî behsê serokê miletê xwe neke. Demê Pawlosî zanî ku hindek ji endamên civatê Seduqî ne û hindekên dî Ferisî, bi dengekî bilind gote civatê, Gelê bira, ez Ferisî, kurê Ferisî me. Ji ber baweriya min ku mirî dê rabin dihême dadgeh kirin. Ayeta 7. Demê ev çende gotî, nakokî kefte di navbera Seduqî û Ferisiyan de û du berekî kefte civatê. Ayeta 8. Çunku Seduqî dibêjin ku rabûne miriyan û firîşte û giyan nînin. Lê Ferisiyan bawerî bi van her sêyan heye. Wî demî qer kêreqa mezin çêbû û hindek ji mamostayên destûrî yên Ferisî rabûn û bi dijwarî gengeşe kir û gotin, Em çi gunehan li ser vî zelamî nabînin? Çê dibît giyanek yan firîşteyek li gel wî axift bît. Demê nekokî mezin hebûyî, fermande tirsiye ku ew Palûsî parçe parçe bikin, îna ferman da serbazan ku biçin û wî ji nav wan birevînin û bibene serbazgehê. Şeva paştir Xudan li nik Pawlosî rawestiye û gotê, Were kî ye xwe biparêze, ka çawa ta şahideyê bo min li Orşelîmê daye, husa peydeviye tu bo min li Romayê jî bidey. Ayeta 12. Demê bûye spêde, hindek cuhiyan pîlanek dana û sînd xwar ku ew nexwin û venexwin, ta ew Pawlosî nekujin. Ewên ev pîlane dariştî ji 40 kesan pitir bûn. Ew çûne nik serokên kahinan û rîspiyan û gotin, Me sînd xwariye ku em tam nekeyîne tiştekî ta ku Pawlosî bikujin, bikujîn. Evca hîn li gel civatê bi behaneye ku dê hîrtir vekolînê li ser babetê wî kin, daxwazê ji fermandeyî bikin ku wî bînîte nikhewa û berê ew bigehît em bo kuştina wî de amadeyî ne. Lê xwarzeyî Pawlosê gû li vê bûyseyê bû. Ew hat û çû di serbazgehê ve û ev çende gote Pawlosî. Ayeta 17. Evca Pawlosî gazî êk ji ser leşkeran kir û gotê, Vî gencî bibe nik fermandeyî, çunku wî tiştekê hey dabêjî tê. Îna wî ew bire nik fermandeyî û got, Pawlosê zîndanî gazî min kir û daxwaz kir ku ez vî vî gencî bînime nik te, çunku wî tiştekî hey dabêjî te te. Fermandeyî destê wî gencî girt û bire rexekî û pirsiyar jê kir, Te bo çi heye bo min bêjî? Wî got, Cihî yên rêk keftîn ku daxwazê ji te bikin, tu sibehî Pawlosî bibeye civatê, bi behaneya ku ew hêrtir vêkolînê li ser babetê wî bikin. Lê tu guhê xwe nede wan, çunku pitir ji 40 zelamên wan bîseyek ya bo vedayê, ewan ya sîn xwarî ku ew nexwin û ne vexwin ta wî nekujin. Nuka ew di amade ne. Û li hîviya biryara te ne. Fermandeyî ew genc bi rê êxist û ferman lê kir û gotî, Nebêje kesê ku te ev çenda ya gotiye min. Ayeta 23. Evca fermandeyî gazî du serleşkeran kir û got, 200 serbazan li gel 70 siyaran û 200 rim hilgiran amade bikin da ev şeve li demjimer nehê biçine Qayseriyê. Her wesa deweran amade bikin da Pawlosê lê siyar kin û bi saxlemî bigehînine nik Fîlîksî walî. Ev li vêrê li Orşelîm bûn û plana ew fermande gote bila Pawlos diçite Qayseriyê li vêrê. Pawlos çû ji Orşelîmê bo Antîpatrîsê li vêrê û paşî bo Qayseriyê. Em geştine ayeta 25. Nameyek nivîsî û tê de digot, Ji Klodius Lysias bo berêz waliyê Fîlîks, silav. Ev zilama ji layê cihiyan ve hatibû girtin û çi nemabû wî bikujin. Lê demê min zanî ew hevwelatiyekî Rûmî ye, ez li gel hindek serbazan gihiştimê û min qurtal kir. Ev ca min diviya bizanim ka bi çi guneh hatiye tawanbarkirin. Min ewa ew bire civata wan. Bo min diyar bû ku ew ji ber hindek babetên girêdayê destûrê xwe wî tawanbar dikin. Lê çi tiştî wesa li ser nîne ku ew hejî kuştinê yan zîndankirinê bît. Paşî demekî pêzanîn bo min hatîn ku pîlanek li dijî wî ya dihête gêran. Ekser min ew hinarte nikte û ferman jî li skalakeran kir ku bihêne nikte û ka çi heye li dijî wî bêjin. Evca serbazan jî li dîf wê fermana lê hatiye kirin, Pawlos bir û bi şev gihande Antîpatrîs. Li roja paştir wan siyar hêlan ku li gel Pawlosê biçin û ew vegiriyane serbazgehê. Demê siyar gihiştîne Qeyseriyê û name dayê destê walî, wan Pawlos jî li nik wî amade kir. Wî name xwend û pirsiyar kir ka Pawlos xelkê kîşk herêmê ye. Demê zanî ew ku ew xelkê herêma Kîlîkiyayê ye, got, Demê ew ên tu tawanbar kirî jî digihin, hingî ez dê guhê xwe deme deme kêşê te, kêşa te û ferman da ku ew kûçka Herodêsî da li jêr zêrevaniyê bît.